Wela ez ê dakevime wir ber bi wir ve biçim ew der cihekî xweş xuya dike. Lê niha ez ji Pasûrê derketim û li vir hin gund hene ez ê ber bi wan ve herim. Şêx Salîb yanî Dêr, Dayîkan, Mezra Xêzî, Bejav, Mezra Sûr, Eskar, Aliyê Gund û Simetaq. Eh, ez ê ber bi war ve biçim ka em binêrim vê rêyeke çawa ye. Yanî qaşo ez ber bi Mûşê ve diçûm ema îşte carna wisa ez goreyê dibînim ez dixwazim têkeme wan riya. Ev rê jî rêyeke wisa ye ku min hinekî cezb kir. Ez niha dadikevim, Xwedê nizanim çawa ye, li gorî motor e an ne li gorî motor e, lê bes ez ê biçim hilkişim ka bê heta kur dikarim biçim û çem jî xuya dike ava çem jî hebû min dît wisa ji dûr ve. Bi rastî li van dira li ser van çeman gelek santralên hîdroelektrîk hatine çêkirin û ev santral jî zirareke mezin dane van çema. Lewre hûn dizanin santral ji bûna ku hilberîneriya wê çêbibe ava wê derdixine cîkî bilind û ji wî ciyê bilind berdidine regulatoran û bûye awayî enerjiyê hildiberînin. Niha li vir jî li ser vî çemî jî bi wî awayî min du heb dîtin. Binêrin yek jê va li vir e û yek jî li jêrtir bû. Ava çem kêm e wisa li vir. Lê bes em ê vêga binêrin li jorê bûye mîna bendavekê. Min digot qey riya eskar li jêrtir e lê Cara yekem e ku ez ketime vê riyê. Eskar ez dizanim min bihîstiye û çiyayê Dorşîn li hemberî Eskar e û li wir hin dêr hene, dêrên kevnar hene. Hevalekî min ji wî gundî heye, hevalekî min hempîşeyê min, em gelek sala jî bi hev re xebitîn. Dem dem dîmen ji wan dira ji min re diavêtin. Maşallah! Bisekinin ez li virê. Eger hewl bidim bikaribim bisekinim. Belê, ez kaskê xwe dernaxim ji serê xwe. Niha riya Mûşê ku ez tê re derbas dibûm ew der bû. Lê min dît ev rêya gunda min dît ez ketime van riya û ez ê ber bi jor ve heta ku ev rê biçe ey zê biçim. Lê ez dizanim wê cihê xwe ji derkevine pêşberî min. Binêrin çunkî min bîr nedibir ku cihekî wisa xweş bibînim. Aveke wisa paqij di navbera van çiyayan de muhtemelen ji çiyayê Dorşîn wan re diherike. Ez bibînim eger ku li ser rê hin gundiyan ez ê hem ji wan navê van çeman bipirsim, navê van deran bipirsim van eqaran û hem jî hinekî bi wan re sohbet bikim. Maşallah newalên kûr. Ez ê li vir jînekî bisekinim. Lewre yanî cîkî saf xweş, manzareyeke saf xweş heye. Ez ê niha piçekî şanî we bidim û pişt re ez ê drona xwe amade bikim. Eger ku problem tune be ji bo firandina wê ez ê li vir hinek dron bifirînim. Vê xweşkahiyê û vê xwezahiyê hinekî nîşanî we bidim. Binêrin çem wisa diherike tê li derdora wir digere tê û bi vî awayî fetlanoka dide xwe û diçe. Lê ez ê biçekî dakevime wirê nizanim. Ez dakevime wirê piştre eger pêwîst be ez ê di riya xwe berdewam bikim. Ez hinekî bikevime avê jî. Kam dakeve. Qey wê motor bikaribe derkeve jorê. Xwelî ciyê xwelî ne meriv dikare frênê pêş bigire ne meriv dikare frênê paş xwe şil bigire tu zanî. Xweliyeke nerm e. Ber xwelî nerm e. Dema hema meriv li pêl frên dike. Ha. Wek kaniyeke avê li vir jî heye. Hûn rê dibînin ne bê çi rê ye. Ez niha tenê frênê paş digirim û dadikevim. Car carna piçikekî li pêl frênê pêş dikim û berdidim. Çunkî dişemite. Ez hatim ber çem. Niha hûn dibê qey ez ê li avê bixim lê na wele ez lê nadim. Ez ji vî milî ve dakevim çunkî milê din saf nizm e. Hatim hatim cihekî xweş niha ez ê hinekî têkevim avê. Lê di mehê çile de û zivistan û payîzê de ev av ji ber ku zêde dibe. Welatî nikarin li çem bixin û biçin ji bo wê pireke bi vî rengî çêkirine ji xwe re û di ser vê pirê re diçin û tên. Ez jî ez niha ser ez ê biçim. Belê. Diheje weke deydikê. Aha. Rêş xelata çêkirine bi vî awayî binêrin. Çem jî kûr e. Yanî ev der mirov dikare ji xwe re têkevê. Lê şîp heye. Lê dîsa jî meriv piçekî soba berî bizanibe jî tiştek mirov nabe. Lewre binêrin li derê han buhur e. Tenê meriv xwe ji vê ciyê kûr meriv dikare xwe xelas bike. Û li vî alî jî hûn dinêrin. Wisa xwe jî nîşan bidim. Belê niha di navbera Pasûr û Mûşê de di biniya Eskarê de, çiyayê Eskarê de, Dorşînê de ez li cihekî xweş im. Wek min gava di jî got, bi rastî ez nizanim ev çem navê vî çemî çi ye. Xwezil kesek min bidîtana ji min re behsa va dera bikirana. Lê bes min kes nedîtiye. Ev der diyar e ciyê sekna pez e û welatî tên carna li vê derê bêhna xwe berdidin. Ez jî ez ê li virê hinekî bêhna xwe berdim têkevime avê û eger hin kes werin ez dikarim bi we re sohbet bikim û ji we re behsa vê derê bikim. Ez ê wisa nava avê nîşanî we bidim bê. Belê meriv eger bi erebê bigere bi rastî ciyê wisa xweş ne mimkun e. Mirov bibîne lê motor ji dest ser vekirî ye tu tim li derdora xwe dinêrî. Tiqa jî dûr bî tu wisa cihekî xweş hebe tu dibînî û tu karî rehet xwe berdî berê. Qet problema motor heta tu disekinî tu tiştê xwe dadixînî tu careke din bar dikî ew zehmetiyê wê hene lê ji bilî wê nake gelek xweşiyê wê jî hene. Mînak niha hûn dibînin bê ez li cihekî çiqas xweş im. Ez ê vêga îca têkevim avê hinekî xwe hênik bikim, bêhna xwe berdim û piştre rêwîtiya xwe bidomînim. Qaşo ez ji bûna ku biçim ber Mûşê ve derketibûme rê ama min xwe li bin ya çiyayê Eskar û Dorşîn dît. Ez ê çayeke bi dem bixwim. Piştre jî hinekî din bêhna xwe berdim û êdî ez ê careke din derkevim rê ka bê wê rê min bi kur ve bibe. Ez saxekî wê binêrim ka ketiye jêr ketiye yanî. Şikestiye dê hê jî şîn e. Belê her şax şikestiye lê hê jî rih tê de heye hê jî şîn e. Dara gûzê ye ez bawer im. Li vir jî dareke din heye koka wê riziya ye. Jê kirine ji xwe hikmetî got riziya ye. Lê kurim ketinê kurmayê xwariye riziya ye riziya ye lê dîsa jî Hûn dinêrin êhî hêşîne. Di binê vê darê de di qurma darê de kaniyek elî dareke kevnar e. Ez zanibûm em ne çaya xwe ji vê avê çêkirana. Binêrin em wisa çêkirine xortom xistine ji binê qurma vê darê tê. Ev jî darekî ecêb e. Tenê ser koka xwe maye, ser qurma xwe maye. Avê tenê na mexandiye. Mezrayeke biçûçik e. Paşnavê wan Taş e. Temam, temam. Tu nas dikî? Ma daha baş nas dikim. Erê. Kurê Fatîha Karîba. Ha kurê Karîbayê meta min e diye wî. Dayika wî meta min e. Bira wela. Ana ez cim ez li Îstanbulê me. Erê. Ez pir wan nabînim. Belê belê. Ez ji kamera dî gazete dî. Erê erê saet xweş saet xweş. Vêga niha gundê we navê we çi ye? Mezrê. Mezrê ye êwa jî. Wî derê Mezrê. Ev re gîse. Belê. Wî derê Mezrê qarşî wî dêre. Erê. Pişt dêrê jî geleka wî sime taxe. Sime tax. Li mesela her gavek navê navek e. Erê. Deh gavek navê navek e. Wele wisa ye yanî xweş e bi Xwedê. Êgo motorê we hene wisa ne tu jî motorê te heye tu dizanî. Wisa ma. Ez par hîn bûm. Erê. Min par stand ez hîn bûm sirf ji bo wê werim vira. Erê erê. Wisa bi erebê diham. Belê belê. Li avê de tiştek nebû? Na ez bi avê derbas bûm. Hîn bûyî. Hêdî hêdî yanî. Erê. Bi avê derbas bûm çûm ama riya me xerab e riya me baş nerêkê ekim. Wala ev der jî heta ez derketime va dera jî çend ciya de wisa te dît gavê ciyê berjêr e tu nikarî firên bigirî xweşik. Dîsa vira baş vî alî ya bayê bêkêso. Ha ew vîdeo min dî sen bihar bû kişandibûn. Alî Mezrê kişandibûn. Erê erê Min erê. sey kir sey kir. Erê behsa wan ciya filan dikim ev der filan ciye bû ev der dêrek bû ev der hatine lê xezîna geriyan. Ez jî ku misafirkî têm malê ez vedikim dibêjim ev der gundê me ye. Wela baş e we temaşe kiriye ez kêfxweş bûm. Navê te çi bû? Enver. Enver serçaveke kemer. Navê te çi bû? Şervan. Serçavê min wela navê te xweş e. Navê Şervan. Ev jî Amed e. Amed e navê jî. Navê me gişt kurdî ne. Kurdî ne serçavê min. Serçavê min. Di gund de kes heye di gundê we de niha? Her gund hene gundê me bela ye. Her mezrakî mesela însan tê de hene. Belê. Mesela Simetak jî hene ye, Dêr jî heye, Mezdê jî heye, Eskera Jorîn jî heye. Erê. Heta digire Kêla Sor, Mezrê Xêzîr li wê derê jî gundî hene. Belê. Gişt in. Mezra Sûrê hene. Gundê Doşînê. Erê erê. Henî berhavîn e milet hemû tê. Ew rê niha ez wê riyê berdewam bikim riya jorê bi motor berdewam bikim heya kur diçe? Ava li Doşînê milet Doşînê. Ew hetanî Mezra Sûrê diçe. Mezra Sûrê diçe. Heta ew rê eynî rê ye. Yanî wisa. Yek rêkê diçe mesela Dala ke tarî wê derê pir heye. Erê. Îca li dara dîsa yanî tê sonşa dîsa eyn derî Mezra Sûrê. Erê. Derî wî her vasê tasî dîsa derî Mezra Sûrê. Belê. Yek qaşiye ye ew dara bo Zînagê. Bo Zînag. Binî binî Dorşînê. Erê. Tam çe binî Dorşînê. Erê erê. Rê naçe heta serê Dorşînê ne wisa? Na. Heta serê Dorşînê naçe. Wî alî tu çi yî? Na ez ê ez ê vêga biçim. Vîdeo wî alî kişandibû? Erê ew vîdeoya wî alî bû. Ama ne ew vîdeo min got ya ne ne min kişandibû. Ew vîdeo ewî apoyî ji min re kişandibû, yê hevalê min ji min re kişandibû. Ji ber dizane ez wisa parve dikim, da min gote ku a ji te re vê xweşik çêke parve ke. Îca nivîsa wê û xwendina wê, montaja wê tiştê wê te min çêkir. Tu çend sal li Stenbolê may û? 34 sal e. 34 sal li Stenbolê may? 6 salî çûm Îstanbulê. Erê. Wala 34 36 sal e ma. Û piştre tu vegeriyayî hatî? He hatime Diyarbekir, Diyarbekir ji xwe xanîkî min ser. Erê. Îcar carna ji xwe têm gund û diçim hewsa. Navê gundê we çi bû? Gundê me Eskar ye ama mezra me navê Zemê ye. Zemê. He Zemê. He mezra Zemê. Te li vir jî xanî ji xwe re çêkiriye li Zemê jî ya? Xaniyê me heye feqet xaniyekî ewk e kevn e me hewka nû çêkir. Erê erê. Dema tu tê vir bêhna te dertê na. Wele bîna min dertê ez ana herim ez ê zariya jî bîrim xwe re. Çar êdî xavîna dikim av mava ji xwe re. Wela avayê saf xweş ez jî ketime avê hinekî ew wisa nîşan bidim. Ew wisa xweş e. Ez li vir hûn ketime avê min çay vedixwer. Keke Enwer û Şervan hatin cem min her duk jî ji vê mezra jorî ne. Enwer jî bi motor hatiye motorê wî nake Cross e ne wisa motorê te motorê Cross e Honda ye. Wê vêga vegere Amedê ew jî. Ha vêga hîn dibe ama gerek tu hay ji xwe hebî çunkî hînbûn piçekî Bi rengekî ew ke rê disixitîne a van de rengekî asê ye me li van dere. Di van dere de dîsa meriv hay ji xwe heye lê di asfaltê de divê zêdetir Wala asfaltê hem li xwe mêzeke hem li miletê mêzeke îca ew jî heye. Ev ê ku erebê daşin em li wan jî mêze dikin. Gundiyê wê ku vê paşî hatine gund ûn ji wan re dibin alîkar yanî ji wina Alîkar mesela nizanin aşî nizanin, doxma heywan ve nizanin, yê mûdayîn nizanin, heywanek nexweş keve zerwal nizanin tam dikin. Ama berviya me berê kiriye em ji berê de dikin. Devê 30 sal em dikin vî kara em jê fehm dikin. Belê belê. Berviya em ji wan re dibin alîkar. Erê. Pekî saf kes vedigerine gund wisa? Ya na çend malê kes yanî belî şexs in. Ê dinê hemûyî memûr kesimî pîknîkçî yanî. Havînê tên gezmaxê payîzê vedigerin ciyê xwe dîsa. Yanî. Hûn ji wan re dibê pîknîkçî? Ew em dibê pîknîkçî. Tên mehek du meha dimînin û diçin. Pîknîkçî em ji wan re dibê pîknîkçî. Erê. Û şeş heft mal mesela dimînin ji xwe zewal xwe dikin gêşma wan ser viya ye. Başka ti kareke wan tune ye. Gêşin xweynaxiya wan ev e. Merheba. Çawa yî tu baş î? Sax bî mala te ava te her hebî. Şikur tê wisa. Başka Na Abdurrahman Gök. Te paşnav rast got ama. Saeta te xweş. Tu ji kur zanî? Ez te baş nas dikim. Tu min baş nas dikî mala te ava. Demek ki elbadra tê me naskirina. Sax bî çavê min. Medya civakî ye baş te nas. Erê erê erê. Navê te çi bû? Murat. Wedê Murad jî nehate cem me û rûnişt û çixara xwe dipêçe. Aha, min got ez pêçandina çixareyê û tûtina te a kur e? A Mûşê. A Mûşê ye. Hovîtê. Şêz dike ji bûna ku hev bigire. Xwe hema got meriv rûdinê gerek meriv derhal qutiya xwe derxe he û çixara xwe bikişîne. Saeta we xweş. Hevalê Şervan û hevalê Murad û hevalê Enwer wele sohbeteke xweş û a ji wisa xwe jî nîşan bidim. Aha. Em bi hev re wisa me çaya xwe vexwar û em sohbet dikin niha. Belê êdî ez ê bi hêdî hêdî vegerim. Tevî beriya vegerê ez mecbûr im car din çentê xwe tiştê xwe bi cî bikim. Cihekî xweş bû û min kêfeke xweş girt ji virê ji sohbeta hevalê Mûrad û Şervan û Enwer. Bîranînên gelek xweş yên van dera bi min re parve kirin. Êdî ez hazir im vegerim. Ez ê vê vîdeoyê li vir bi dawî bikim. Di vîdeoya bê de cînî dijî xweş bi we re parve bikim. Belê belê niha êdî ez ê derkevim û hinekî din ber bi eskar ve biçim ber bi jor ve. Û heta vîdeoyeke din hay ji xwe hebin zor e zanim derketina ji vir zor e lê bê problem ez bawer me zê derkevim. Hay ji xwe hebin û di vîdeoyeke din de em ê car din hev bibînin. Ah wallah. Motor canavar e canavar. Bênezer be. Lê xweliyeke nerm e tu zanî. Ez ji ber wê gerek ez saf xayî jê hebim. Belê. Yan jî hûn ferq dikin bê bi çi zehmetî ez derdikevim. Ev ciyê wisa. Ne bi qasî ku ez tirsiyam bû. Min digot qey ez ê zehmettir derkevim lê bê zehmetî niha ji vê cadeyê derdikevim, ji vê riyê derdikevim. Bav birê mala hevalê Mûrad ew dere dê me. Neyse me êdî li virê rojeke em bixwazin werin em dikarin bi şev jî li vê derê bimînin bimînin mêvanê hevalê Mûrad. Ez niha ber bi Eskara Jorî ve diçim.